پشتی سه سالان ji derxistina tevahiya bajarê Kobanî ji bin destê çekdarên rêxistina Daişê, Kobanî ji ezmanan ve diyar dibe. Bajar ji bermahiyên şer hatiye paqijkirin. Liv û tevgera avakirin û jiyan têde tê dîtin. Ev der, taxa kaniya Mişidê heta baxçê hikûmatê ye li Rojavayê Kobanî. Di dema şerê Kobanî de hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li gel yekîneyên parastina gel lê bicih bibûn. Diyar e gelek avahiyên nû hatine avakirin û kolan hatine qîrkirin û nûjenkirin. Kolana dibistanan li navenda bajarê Kobanî di dema şer de çepereke şer ya herî tund bû. Lê dibistan hatine nûjenkirin û xwendingehên goçekdarên Daişê ji xwe re kiribûne çeper, ana, zarok bi zimanê Kurdî lê dixwînin. Ev der jî navenda bajarê Kobanî, jaliyê Bakur ber bi Başûr û kaşê Miştenûr ve ye. Ev valahiya gotnava kolanan de diyar e ya wêraniya şer e lê kavil hatine paqijkirin. Valahî li cihê wêraniyê diyar e. Ev peykerê jina azad e, goş Silêmaniyê wekû diyarî ji Kobanî hatiye şandin. Tangên Daişê yên Rûxiyayî jî nîşana şikestina Daişê ne. Kolana 48 piştî şerê Kobanî ji rêya Şêranê ve heta rêya Cerablusê ji nû ve hatiye qîrkirin. Di dema şerê Kobanî de yek dukan jî li kolana Tilel bê ziyan nemabû. Lê ana erda bazara Tilel bi kevirên reş yên Xemlê hatiye nûjenkirin. Liv û tevgera xelkê û jiyan lê wekî berê berdewam e. Ev cade jî temamiya kolana Mehetê ye, got piştî şer hatiye vekirin. Kolana Mehetê di dema şer de li Kobanî bibû sînorê navbera çekdarên Daişê û şervanên yekîneyên parastina gel de.